Rastî em em behsa Newroza xwenî berê bikin me çiqas zilm û zor me dixwar ji destê rejîmê. Mesela me çekê cil û çekê kurdî me xwe dikirin kesk û sor û zer me xwe dikirin. Me kesk û zorê xwe me bi bi serê xwe derdixistin. Rejîmê ew kesk û sorê me ji destê me şewitandin derdixistin û li ber çavê me jî şewitandin. Dixwest û di wê çaxê de Zilma bi rastî zilma di dewletê pir li ser me hebû bes çiqasî zilm li me dikir û te'de li me dikir me ti carî me me serê xwe jê neditewda em em jê neditirsiyan. Me Newroza xwe çilo em ê derketana em ê biçana Newroz bi rastî wê çaxê li Kewke bû. Newroza Kewke bi rastî gelkî xweş bû. Em em indîbat bûn. Me çandirê xwe datanî me çandirê xwe datanî. Û wê firqa me bihataya, firqa me di keymonekê de bû û ew cîhazana dadixistin. Me me jina me dikir me jina me dikir halo me dikir nav xeftanê xwe û me me vetişartin heya me dixistin bin konê xwe nî firqê. Ji ber nîzamê didît ew cîhazaya karîbû ha bes nikarîbû me. Em jin pir bûn û îndîbata me gelkî xurt bû. Me me parastina ku wê çandira xwe, konê xwe ê cîhazê mesrehê me gelekî dikir. Dihatin dixwestin ji cîhazê me bigirin nikarîbûn me. Em îndîbat bûn, em jin bûn, em giş nêvî pir em jin bûn. Me gelekî himayeta çandira xwe dikir. Dor di dixwestin çi bikin? Dixwestin Newroza me xera bikin. Bes nikarîbû me. Me Newroza xwe me bi rastî jî Newroza me xe me Newroza xwe bi çekê kesk û sor û çekê kurdî û û şerpê kesk û sor û zer û me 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 em me Newroza xwe pêk danî meselen firqe hebû firqa Firqa Newrozê a çandê hebû gelkî jî bi rastî jî xweş bû. Li ser kewke bû, kewke wê çaxê bi di destê nîzamê jî de bû bes me me Newroza xwe li wir pêk danî. Mesela be dîsa berg bi Newroz xelas bi. Dîsakê me dora wê çadira xwe me dîsakê em em dayikê aştiyê bûn û him em dîbat bûn. Me dîsan bi dew di ew çandira xwe me do dîs dorayê tewiqan û cîhaz li dar hat. Cîhaz lê dixist heyanî ew cîhazê xwe xwe me dîsa me dikir nav xeftanê xwe me vetişart. Me ew cîhazê xwe me dixist dixist keymonê xwe kir keymona. Û û dihatin me çî dikirin me silametî derbas kirin. Carkê tenê min û xwe xwe me cîhaz kir keymûna birê min. Me kir keymûna birê min reqemayê stendin elmuhim nas dikirin birê min û tiyê min her du jî girtin. Her du jî girtin wan kirin hepsê. Wan kirin hepsê bi rastî jî gotibû divê tu wan jina destê me kin. Ê nabêjin ti carî nabin mesela bi xweyê me bûn ya mesela kî bûn navê me bidin wan nedan. Elhum wan kirin hepsê çend rokî di hepsê diman û têra wan jî li wan xistin û wan berdan. Bi rastî wextê em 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 dihatin dîs ji wir heya wir dîsakê lîrî û çepka û gelekî jî xweş bû. Got Newroza verê pir xweş bû. Wilo bi bi dilkî germ wilo wilo dilekî germî gelekî stranê berê bi rastî ana carna wilo ew stranê berê dikevin derdikevin bi ew stranê me nî berê ne. Germaya wê gelekî xweş bû. Newroza niha jî erê rast ê em Em nema ditirsên, tirs nemayî. Ana berî roja îniyê bû. Me çû çayek ziwana em û çandê me çû heflak li wir çêkir, pîrova çêkir. Ew zî dîsakê me me agir vêxist û em jin bes giş jin bûn, zilam li halê xwe wan pirova xwe qediman û em jina me li halê xwe pirova xwe qediman. Dîsa me agirê xwe vêxist û em dora agirê xwe reqisîn û çep axistin û û man heya saet çar û û me Newroza xwe li wir pîroz kir. Ji ber ji niha de li vil dewletê ji derve li Ewropa li her derê li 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 bakur dî dibînê Newrozekê ji niha de dest pê dikin îhtîfalê pê dikin. Ê berê em nabên yanî tirs jî hebû dîsa me Newroza xwe çêdikir û aneka jî ana jî yanî dîsa dijmin dûme de nek dijmin dûme tune ye. Dûme heye bes em jê nema ditirsin. Ew Newroza ga wextê de dest li miftî wextê ew teqînaya çêbû êvara wê me heflak ji xwe li vê dekê li miftî çêkir. Milet hatin, milet pir hatin. Yanî heya tu bixwaze hatin. Çilo bû gelka ew seyara xwe biteqînin gelka dîtibû. A me jî a me sekinî bi xwe firqa sekinî lawik agir dada. Hevala jêr got yaxî got agir dane. Got cê min ê her salê ez ê agirê xwe dadim. Wextê ez û Esraîş pev re meşiyan. Ez jî hatim malê. Ez ez hatim malê min çekê xwe danî ez li wir rûniştim got ser ji xwe li ber xibara rûnê. Dîna me dî got şiriq. Wextê got şiriq ê min got çi? Min got wê çaxê firqe li ber deriyê ma bavê mizgîn bû. Ew ji welatparêz bûn ê me bûn. Li ber deriyê wan bû. Min got wê çaxê min got min got dewletê hawin avêt wan. Elhum me baz da, hîn ez bazim dî dîsa goş şiriq, çûl a dijî xistin. Me baza, me baza em çibne rê cenaze tu difirin li ezmana dikevin. Û li vir dikevû, li vir dikevû, li vir dikevû û ca tu mîn sax û mirî ew nema zanî bê kî şehîd ketî û kî sax. Ew dixwazin ev teqînaya çêbibe. Milet bitirsînin. Milet ti carî natirse. Bil'ekis wextê ge bi van teqîna û vê zilm û zorê ser me dike em bêtir xor dibin. Û em ê bi dû şehîdê xwe de bin heya niqutek bi xwîn di canê me de hebe. Bi gerek insan wextê şehîdî çê bibe û gehek ê Newrozê be û hew şehîdê ê me nav ji çemberê şer de bin. Em gerek bi dû şehîdê xwe de bin, em em bêtir xurt bibin, em bêtir xurt bibin. Yanî wan wilo ku tirs çêkir, na bû sala din dîsa me rismî me Newroza xwe çêkir. Em ti carî em em pişta xwe ji dijmin em natewînin û em ê xurttir bibin. Heya niqutek xwîn di carê me de hebe, em ê bi dû şervanê xwe û şehîdê xwe de bin û û bijî Serok Apo, bijî Serok Apo û şehîd namirin. Û inşallah serkeftin serkeftina miletê Kurd û Ereb û her kesî ye. Heçêk ana ki derbasî çemberê şer û vê şoreşê dikin serkeftin şi gişar. Ê bi Xwedê ana em bi xwe nizanin go mizgîniyek heye em dê belkî inşallah serkeftina serokê me be. Em vî tiştî dixwazin. Em wekî din yana em vî tiştî dixwazin inşallah di Newrozê de Wê wê mizgîniyek pir xweş mar bê. Ya îşallah serok dîtinê di mihamî malbata yî derbas bûne cem wî. Hema ez li qey tiştê herî xweş ser serok bî îşallah û serkeftin.